Netewên Yekgirtî piştgiriya xwe bo rêkeftina Tirkiye û Rûsya li ser dirustkirina devereka bêçek li herêma Idlibê ewa di kontrola çendîn aliyên dijberê hikûmeta Beşar el Esed diyar kir. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres di beyannamekê de pêşwazî li rêkeftinê kir û daxwaz ji tevaya aliyên şerker kir karî bo bicihkirina rêkeftinê bikin. Nûnerê Taybet yê Netewên Yekgirtî bo Sûriye Staffan de Mistura di kombûna Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî got, piştî rêkeftina Idlibê çi eger neman bo destpênekirina pêvajoya siyasî. Me pêxweş e bi kêmkirina tengêjê li herêma Idlibê û niha piştî gehiştin bi rêkeftinekê çi eger neman bo destpênekirina prosa siyasî. Rûsya dixwaze di rêkeftina Astana bikite bingeh bo çareseriya pirsa Sûriye nek Cinêv. Balyozê Rûsya bo Netewên Yekgirtî bi boçûna de Mistura qayil nebû. Ez dixwazim bêjime Stîvanî, kes nikaritin civata ewlekariyê bo givaşê li ser me bikar bînitin û kes hin dîma karî li ser prosa siyasî naketin. Erkê te sanahîkirina karê me ye, ne rêberatiya proseya siyasî. Peyvdara Wezareta Derve ya Amerîka Heather Nauert dibêjitin sengiya karê Amerîka li dema bêt wê li ser çareseriya siyasî be. Ez bawer dikim ew tiştên heyîn li dema bêt bibînîn proseya Cinêfê ye. Bi baweriya me çareseriyên leşkerî demkurt in. Sûriyê pêtivî bi çareseriya siyasî heye. Nûnerê Taybet yê Netewên Yekgirtî bo Sûriye James Jeffrey pisyar diket aya Rûsya giringiyê didite çareseriya bi aştî li Sûriye? Eger Rûsya giringiyê dide peydakirina aştiyê li Sûriye, divê derkeftina Îranê û çekdarên wê ji Sûriye piştrast bike û bi yek carî li wêrî nemînin, bi derkeftina wan tirsa hevrikiyeka berfireh jî namîne. Tirkiye wê hêzeka zortir rewaneyê Idlibê bikitin bo rêgiriyê li her hêrişeka hêzên hikûmeta Sûriye û çekdarên Îranê û li heman dem de wê givaşê li ser hêzên opozisyonê biket tengejê digel hikûmetê zêdetir nekin. Idlib dawîtirîn herêma li bin kontrola hêzên opozisyona Sûriye piştî rejîma Beşar el Esed ji piraniya deverên Sûriye derkirîn. Şareza bawer dikin bicihkirina rêkeftinê ne bi sanahiye bi taybet li ser cudakirina hêzên opozisyonê digel cihadiyan. Wezîrê Berevaniya Amerîka James Mattis guman xiste li ser çareserkirina rewşa Idlibê û got, Idlib aloztirîn devera Sûriyê ye û min guman heye bi rêkeftinekê çareser bibin. Welatên Yekgirtiyên Amerîka nêzîkî 2000 serbaz li Bakur û Rojhilata Sûriye bi cih kirîne. Peyvdarê Wezareta Berevaniya Amerîka dibêjit, Amerîka sê rolên sereke li Sûriye hene. Destroy ISIS. Wêrankirina Daişê û rahênana hêzên xwecihî û em dizanîn kombûn li 14 vê mehê dê hinekirin. Ew jî egereka serekî ye bo mana me li Sûriya. Li gor rêkeftina Rûsya û Tirkiye divê devera bêçek heta naverasta meha 10 bête dirustkirin û vekêşana çekdarên Cebhet Nusre û valakirina devera bêçek ji tevaya çekdaran lê hêşta rûn nebûye çend ev rêkeftine wê şerî ji Idlibê dûr bêxe. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.